Dehê kanûnê heftê û sêyemîn salvegera peymana mafê mirovan ku ji aliyê Netewên Yekbûyî hatiye qebûlkirin. Li gorî raporên dezgehên mafê mirovan Tirkiye, binpêkirina mafê mirovan di 6 salên dawî de pir zêde bûne. Helbet salên notî ji bo Tirkiyeyê taybet ji bo bajarên Kurdan salên xedar bûn ku kuştinên kiryar nediyar, şewitandina gundan, koçberiya bi darê zorê hê jî di bîra mirovan e. Li gorî raporên dezgehên mafê mirovan Tirkiyeyê 17,000 kes piştî binçavkirinê bê serûberçûne ku piraniyên wan Kurd bûn. Li Diyarbekirê malbatên windayên salên notî ku bê serûberçûne 677 ne rojên şemê li pêşvekerê mafê jiyanê kom dibin û doza edaletê dikin û dixwazin dewlet aqubeta windayên wan eşkere bike. Fayî jî werin cezakirin. Naxwazin hêviya xwe winda bikin. Her hefte çîroka qurbaniyek tê xwendin. Hefta borî çîroka Hacı Mehemedcan hate xwendin ku sala 1994 de gundê wan hatiye şewitandin û ew jî hatiye binçavkirin. Lê ji wê rojê şwinda tu agahiyek jî nehatiye sendin. Keça wî her hefte tê bê çalakiyê û doza xwe didomîne. Navê me Aynûr, navê bavê me Hacı Mehemedcan, navê gundê me em li Zazav dibê Mizak em Zazane. Em Tirkiyeyê Qiliçkûne 94 da askeran gundê me şewitandine, bavê me birine, lê birine handa kirine nexuyaye. Em 27 sal digerim. Ez dû bavê xwe digerim. Ez ji bona bavê xwe tên vira. Ez her cumartesî tên viram. Ez hiç rahatsiz nabim. Ez heya xweş bim zê etêm. Ez heya xweş bim ez ê bim. Serokê Komela Mafê Mirovan yê Diyarbekirê Abdullah Zeytun destnîşan kir hewla derbeya leşkerî sala 2016yan di warê mafê mirovan de bûye qonaxek. Ew bîr dixe ku di dema pêvajoya çareseriyê de di warê binpêkirina mafê mirovan de kêmbûn hebûye. Kürt meselesinin demokratik müzakere destçe çareseriya demokratîk hat berdan ji bo çareseriya pirsa Kurd û niha jî dewlet xwe li nedîtinê datîne. Bi tundiyê bi zextê dixwaze serî bigire. Bi taybet piştî kudetayê em dibînin ku di her warî de mafê mirovan pir zêde tê binpêkirin. Parêzerên mafê mirovan zêdebûna îşkenceyê, rewşa giraniya girtîgehan jî weka îhlalên sereke yên vê demê pênasê dikin. Li gorî rapora mafê mirovan niha li seranserê Tirkiyeyê li girtîgehan 1604 girtiyên nexweş hene ku rewşa 605 kesan giran e. Malbatên wan jî li Diyarbekir ji bo başkirin an jî serbestberdana zarokên xwe yên nexweş 23 rone nobeta edaletê digirin. Rêvebirê Weqfa Mafê Mirovan Murat Aba jî dibêje li Tirkiye li ser yasayan mafê mirovan heye lê di rastiyê de ciyexwenîne. Di makezagona Tirkiyeyê peyvek heye ya xala duyan bû edibin. Tirkiye rûmet li mafê mirovan digire dibe. Li Tuliyê dinêrî rûmetek tune. Tu nikarî peyvekî bikî. Tu nikarî xwe îfade bikî yani di nodî de jî tu nikarî bû li meclisê bi kurmancî bipeyviya ku Leyla Zanamedî ket hefsê. Niha jî dikevin hefsê. Ya jî do parlamenterekî HDP li çîkê li meclisê bi kurmancî axivî peyvî bi kurmancî peyvî dengê mikrofonê girtin. Yani tiştek li Tirkiye pir digişnabe. Carna dibe ku di 2000 piştî 2010 heya 14-15 biçekî behna gel derketi bû. Li dîsa piştî 2015 dîsa Tirkiye wek nijadperestekî tevgeriya û rê li ber mafê mirovan, lê li ber mafê jinan, rê li ber mafê zarokan xetiman. Geçtiğimiz 11 ayda Serokê Komisyona Mafê Mirovan ya Parlamentoya Tirkiye Sezgin Tanrıkulu jî rapora salê ya mafê mirovan a Tirkiyeyê eşkere kir. Wî di raporê de behsa hin hejbaran kir ku di warê mafê mirovan û jiyanê de çiqas binpêkirin çêbûne. 290 kadın 1803 karker bi qezayên li ciyê kar mirine. Mafê jiyana 10344 kesan jî ji dest wan hatine standin. Dê salekê de li 10156 kesan jî îşkence hatiye kirin.
Parêzvanên mafê mirovan weka egera zêdebûna îhlalan guhertina polîtikayên dewletê destnîşandkin ku vegera polîtikaya ewlehiyê ji bo mafê mirovan weke xeterek mezin dibînin. Her wiha dibêjin bêcezayîştina leşker û polîsan jî bingehê çê dike ji bo zêdekirina îhlalan. Bi baweriya parêzvanên mafê mirovan, çareseriya pirsgirêka Kurd û warê siyasî de dikare bibe destpêk ji bo başkirina mafê mirovan û jiyanê. Xercan Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.